Te gotiye kê min derbêxe an wan tu derê xistiye? Wala birayê me kurê me ez derê xistim. Kî ve çûn we seredana kê kir? Em çûn seredana neviya min li Duhokê me kir û çûye bo Qusbêcê û wêrê jî mirovên me li wêrê me em çûye wêrê û çûye bo Qusbê seredana me kir û. Ji ber eydê bû? Belê erê wala. Temam. Heciya boçî wextekî xelkî gelek seredana êk û du dikir bes nûke gelek nakin boçî? Belê nûke seyareyê teyîn berindê gele nûke. Çunka piyo bû, pêçko bû, xelk çû seredana. Nûka seyareyê teyîn noçine seredana. Nûke bi sanahîtir e? Belê erê wala bi sanahîtir e. Û naçin jî? Na hindek çin hindek naçe. Tamam. Li dev hewe cejna we ya çawa bû xelk gelek hatin? Henda xweş bû cejna me, mirovên me têne cejna me, gundê me û zalamên me û hemû têne cejnê û. Hîn kîrê ne mala hewe li kî ve bû? Mêrsî de. Mêrsî de? Belê. Mêrsî de sta rêka Duhokê. Rêka bijîn def qesrokê were xwe? Ne pişt mirê bû de. Mirê bû? Melkî şono were. Belê erê wala. Baş e. Emir dirêj bî, siheta te her ya baş bî te. Te razî bî, Xuda rî karê ngo bî. Sipasiyan got kay. Evana, evana, evana serê me bir hinde ew dît ke. Tiştekî jê dizanî? Xwedê ne wala ama biçik bi xwe ya pê tesirayî. Bêja Remezanê hane xweş bû. Şev û roj herikî ev evê. Ka bigire. Nûke jî wala. Aha. Tamam. Mam boçî em gelek cara gazinda hindê dikeyn em mihtacî êk û du naqetînîn yan jî em di bêrehmîn gel êk û du. Heta cejna Remezanê ya berî çend demekî gotî seredanê dikê min. Erê ev e bo çi vedigerî dîtina te? Xwedê rehm nemaye. Mirovanî wekî berê ya qayim nîne. Qeyûm serê ku dûve naçe ne wekî heja ne. Heja fiilen yanî rehm hebû, seredan hebûn, seredana nesax hat kir ya mirovê dixwe dikir. Vê gavê fiilen ev tiştê dikeyên bî rastî nemayîne wekî. Heta eger vê gavê bêjîn şehyan, behî, hema hemî nesaxî. Fiilen hemî tişt xwedî hema hemî tiştê kêm bî bar bikeş yanî dê dê bîte şeyana mirovekê mirovî eke efzal nebî naçî. An nesaxekê mirovî yê nêzîk nebî naçî sera bibet. An eke dîsa her wesa fatheyek çe taziyeka nêzîk nebî xweş xweş naçin. Ev hemî rehmê ye, rehma kêm e rastî. Bîdin emrê te berî demekî hosa nebûye. Çi xweşî hebû berî nûke û nûke? Xwedê malê eko bîn me jî eko bîn têra xwe emrê birî ye. Lê wela mama me hindî dîtî wextê babên me yanî wisa nebû. Baştir bû. Rehm hebû. Eko bê seredan hebûn, siyanesoxa ya mirovaniyê ve hebûn. Me vê gavê nîne wekî berê ferq kêm. Dîrî babetî ev rûke te zarok derê xistîne? Belê rê wela. Tamam. Heta di vê rê jî de dibînî babek di her şol ket şol ketin dibêjî te eyalê xwe ez yê bo hewe şol dikem û ez yê nizanim çi dikem. Bîtin derkeftineke hosane bîtin. Erê wela bi Xwedê ew ev ke yanî ev çend rojeke min ve gotî baba em hez kim em biçekê beyê ji derve ji ku bînekê bîn me ji derve cewê we bedil kem. Got nehet xanî ve. Ji te dayika we nehêla vî telmal? Na dayika we jî nayê. Erê wela. Tamam e spas bo te. Memnûn. Boçî vî wextî dema em pisyara halê êk û du bikeyn, nimûne tu dibêjî min çawa anî ez dibêjime te ez yê baş im. E nabêjime te ka rasta halê min çi ye, bît ez yê ne baş bim. Boçî? Xwedê mirov nizandin da ve têgir bida mirov tu çonê baş halê te yani dî fendê merta mirov kes mirov nas miraş oriş xwe bibêjtin. Xwedê dîf mirovê dimînetin yani kes hey ber niyaz mirovê baş ma mirov ev xwe bêjt orişet xwe ştê xwe zuruf bazin hey jê ber bijê baş mirov nejê çi ştê dî zêdetir bû bêjit. Gul dîf wî kesî dimînî te wê pisyara halê min bike. Belê. Te çend kes hene eger bêjine te tu yê çawanî Tu dê bêjî ez yê ne baş im, halê min lê ne xweş e. Hevalê min beya bi rexme ve. Hema ez tiştê xwe xir am bûyî dibêjim ev veya orîşê. Hemî orîşê me ew e. Tamam. Belê. Hekî dibêjte te ev çi ye babo? Hekî dibêjte te çawanî baş î? Belê. An tu dibêjî ew halê xwe bo te dibêjî? Belê çi pê nevêtin. Û tu? Ez jî her wisa. Ev bo çi vedigerîtin ev peywendiya gelek a xweş? Hevalê mirovî yanî her kesekî bîtin, bi mala mirovî de bîtin, heval bî, çi niyaseke mirovî bîtin, vêt mirov nasîtin ku çi kes e. Heta çi radeyê eman heye yanî axaftina mirovî tiştê mirovî belav neketin wisa dibîn teve. Xal Boçî gotî heta vê cejnê jî heta zarok gelek nedigeriyan, mezina gelek seredanayê ku dû nedikir boçî? Xwedê ew dîf wan wan kesa wan şexsa dimînît û ew ser bawetê te jî ez bijim herekî dîf wî wextî dimînît belkî ew dem mirovî nebitin ku hemî arişkê xwe bûbêjit an jî ew kes nebitin Ku tu bi şê arîşê xwe bibêjî û ema ev e tu neşê bo hemî kesa bêjî axivnê xwe. Îhtîmal e te bivê bêjî jî bes te nevê dilê wî nexweş ke. Eger hinde arîşeyê teng tu neşê bû bêjî jî. Ango gelek cara em hez dikin yan dilê xwe bêjîn bes me nevêt beramberî nexweş keyn. Belê wisa bit wisa ye. Me te nevê dilê wî jî bimîne hema tu dê bêjî bila ez xwe bi tenê bim nevêt hevalê min jî digel min aciz bidin. Bes hevalê wisa ye hey dê wê aciziyê bû te kete xweşî. Wê aciziyê nahêle dê bû te kete xweşî û belkî dilê te gelek aram ket. Bes vê cadî hevalê dimînêtin. Boçî heta peywendiyên civakî jî her ne girêdayî vê xalê ye ku seredan kêm bûyne, tenê bi telefona halê te çi ye baş î û bes. Xwedê vêca dîfî kesî dimîne de rastî her ê ku ştê xwe hizir diket her ê ku bîrkirine wek ya hey vêca ka her êk çawa hizir diket. Gelek car ez vê axivnê bêjim. Mirov li hîviya destxweşiya kesê nîne. Lê digel hindê mirov pêtivî destxweşiya dewrûber e. Di her karekî de bîtin. Eger em vê bikeyne yasayek bo hemî kar û kiryarê ciyanê dê hosa derkevîtin. Gelek car em dibêjîn mala bira ye, mala xişkê ye, hevalê nêzîk e pêtivî naket ez biçime wêrê. Bîtin ew jî hekî dibêjin li hîviyê nebin. Lê Pêtiviyatiyeka civakî ye tu seredana wana bikey, ji ber hindê da bizanî halê wana çawa ye, jîn û jiyara xwe çawa dibene serî. Hêviya hindê piştî vê xelekê em hemî lê zivrînekê peywendiyên xwe yên civakî da bikeyn. Bîner bin ji bo wî xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.